Temaşevanên hêja berî xatir bixwazim nûçeyeke baş were pêşkêş bikim. Meseleya vîzan guhertinek tê de çêbû. Êdî vîze ji bo pasaportên Sûrî yên ku îqameya wan ya Amerîka, Kanada û Ewropa û Awustralya heye dikarin vîze bistînin. Her wiha travel document kesên ku pasaporta wan ya licûê ya Ewropaya heye ew jî dikarin vîzê bistîne. Ev jî xeberek xweş bû min ji we re pêşkêş kir. Mala we ava temaşe kir û heta sibe saet 7 bimînin di xweşî de bi xatirê we. Şukrî Yusuf aborînas ji Qamişlo li gel min e. Kek Şukrî tu bi xêr hatî. Me me behsa dahata xelkê dikir niha malbatek meselen 5 kes bin mehane çiqas ji wan re lazim e kek Şukrî ji bo ku xwe bigihînin serê mehê? Belê silav stav ji hemû karmandeyê Rodaw re. Rastî îro em dikarin bêjin istiqrarî ke dolar de çêbûwa ew istiqrariya henê piçkî raheke nefsî çêkiriye cem xelkê. Teba istiqrariya dolar ser 14 û 300 heta 14 digihê 13 û 800 jî sebebeke wê heye. Ew sebeba henê rastî gelek pere hatine Rojava. Ev xelkê ji derve gelek pere şiyandine Rojava ji ehlê xwe re ji xelkê xwe re. Dikarin piçkî pê xwe dubare bikin. Lê îro tu bikênekê tişt hemû bihane dil bixwîn. Îro tişt gelekî bihane. Sadirat, sadiratê gojmer tên gelkî bihane. Siwa en mewadê xîzaî bê, siwa en şînî bê, fîkî bê, fîkê ey bê hemû bihaye. Tişkî erzan nîne. Îro yek li malê nema dikarê malê xwe dî bike. Divê du şexs û sê şexs arîkar bin heta ku bikaribin umûrê vê malê pêk bînin. Bêhtir li ser çi ye? Meselen eger em bêjin ji derve de pere ji wan re nehat. Eger yani em vê îhtîmalê jî bidin ber çavê xwe. Rewşa xelkê çawa dibe? Em bikine sê xala. De xala ewil fonê rejîmê ne gelkî erzan in û gelkî hindika ew na wed'eya rastî çarese nabe gelkî seyî e. Bi nisbê fonê rêberiya xweser ve baş e. Gorî gorî rejîmê baştir e gelekî. Bi nisbê ji xelkê dî re gelek xelk hene ehl êzarê ya li Ewropa ne alîkariyê bo em dikarin vê jî bêjin û gelek xelk hene şepirze ne şixul nîne kêm e xistan wiha Remezanê ye û berê me li Eyda ye. Bihabûn çawa ye niha? Înternet çû ji cem Şukrî Yusuf. Min hez kir bizanibim bêhtir çi kek Şukrî careke din înternet. Niha çi bêhtir biha bûye bi taybetî di van rojên Remezanê de jî ku pişt çend rojan êdî cejn e jî. Şil'an biha ye, fîkî. Fîkî gelkî biha ye. Lê tiştê gelkî biha rastî derman e. Derman gelkî biha ye. Baş e. Bi xwe derman Sûriyê demekê welatekî wiha bû ku derman dişande derve. Dermanê Sûriyê dermanekî gelekî bi kualîte ye jî. Niha Sûriyê ez zanim yanî di warê ne doktorî û ne dermansazî bêhtir yanî derman ji derve tê Xelk ji derve derman dikire, bi dolar dikire yan jî dermanên Sûrî bi kar tînin? Rastî dibixwîn derman exlebê wê Şamê tê. Exlebê dermanê me Şamê ye. Fa li wê dê heta ku digihê vê dê bê sê daf. Yanî îro heba ser êşê tişkî gelkî erzan bû. Îro tu çê de heqê pênc 6000 e. Baş e tiştekî din. Demekê kek Şukrî meselen tevgera avakirinê li wê derê li Rojava gelekî baş bû. Yanî xanî biha bûn, şiqe biha bûn, apartman biha bûn, zevî erd biha bûn niha ew sektor çawa bûye? Rastî gelkî qels bûye. Xistin eqarat, eqarat sekinî ne. Sûka bazara baş a, bazara seyara ye. Wekî dî bazarê de hemû sekinî ye. Aha sebeb? Xwedê dil bixwî mewad bihana ba ji xelkê nayê goş xwe ava bike yanî mewad gelkî bihana îro tona hesin bi girekî ye çemento wilo ye mewad mewadê got îstîmal kê rastî îro gelek mewad serê wa bihana. Baş e. Tiştekî din min xwest ez bizanibim. Li wir sîstema standina darîbeyan bacê heye? Ekîd e darîbe her tiştî heye. Çawa ye? Derîbe her tiştî heye. Çawa ye? Ne tu derîbê bidî. Meselen rêveberiya xweser, saziyên rêveberiya xweser derîbê ji xelkê distînin. Yanî ji xelkê derîbe tên standin, ji xelkê xwedî dikan, xwedî kar. Niha kak Dilbixwîn çi hebê li vê dê derîbe serê heye. Sîwan dikan bê wala sîwan heta bazara seyara derîbe heye, gumrik heye. Gumrika derbaskirina vê seyarê heye. Fe beledî jî bi asta xwe dirabê yanî. Baş e. Maaşê maaşê mamosteyên camieyê zanîngehê dibêjin gelekî herî maaşê herî bilind e. Li gor nerîna te ew maaş mûçeyê ku mamosteyên zanîngehê distînin yanî li gora asta wan ya zanistî ye yan jî ya asta akademîk e? Akademî ne, gelek ji wan doktor in, Camia Rojava de gelek doktor çêbûne, rastî gelekî pêş xistine û gelek xelkê nû jî tevlî wan bûne, ev xelkê ha jî doktor in yanî ez sê çareka nas dikim ji Şamê hatine doktora xilas kirine û niha bi asta xwe dirabin yanî. Baş e, rêjeya bêkariyê kek Şukrî çawa ye li wir? Bibûre. Bêkarî. Deng nehat? Aha. Em dikarin em dikarin bêjin rastî li vê dê zehmetî gelek hene, astengî gelek hene ji aliyê meîşetê ve. Bes tu bikê nekê dubare em ho dibê yanî. Okey, yanî bêkarî heye min xwest bizanibim li wê derê rêjeya bêkarî çiqas e? Yanî meselen ji sedî çend xelk li Rojavayê Kurdistanê bêkar in? Bêkarî rastî heye bes evê emal dibêjin ew emalê saha ev emalê ku diçin bi roja dişixulin. Ew piçkî şixulê wan kêm dibê. Wekî dî hereke heye yanî avakirin heye. Bes ne ew avakirina beriya sê çar sala bû, beriya du sala bû. Aha, baş e ew xelkê xerîb ku ji derva derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne, bûne sebeb ku xelkê me li Rojava, xelkê resen yanî Kurd bêkar bimînin? Na, na, ez dibêjim weke heva bi îtîbar ew jî çixul in û ev jî çixul in. Ser şixulê te dimêne yanî îro însanekî karê xwe dike, wî karê xwe jê hatiye ez ez ê wî ênim meselen na wela ez dibêjim na ti astengiyê çênabin na. Gelekî spas mala te ava aborînas Şukrî Yûsif ji Qamişlo.